İşte muqaddime biçî işteğilî me, dûra muşkilayê nake çî muşkila yanî vê ew mewduê min çi ye, çi ehemiyeta wê nake ye, ehdafê ev esir sewab û îqab yanî çi ehdafê na heye, ehdafê behsa min çi ye. Dûra feradiyatê me çend feradî danîne û wek bê mutabiqandî yanî. Hudûd dîrase cem me heye, mustalahat li behs dîrasat sabiqe hen. Ema feslê dua ji xwe canib nazarîye mebhesê ewil thewab e û mebhesê dua îqab. Ji xwe yê thewab em ew şî mefhûmê thewab miştexilîn ser esbabê wê çi ne, ehmiyeta wê nake çi ye, eşkalê wê çi ne, çi dewabtê wê nake ne. Wek bê gelek nîqatê na hene. Ema ê îqabê jî ew jî nefs şî em ser îqab şekil am miştexilîn mefhûmê na çi ye, çi ehmiyeta îqabê ye, enwaê îqab di medresê de yanî çi ye. Îcabiyat û hesenatê wêna çi ne, asarê wêna yê selbî çi ne, şurûtê wêna çilo ne, çilo îstixdama wêna ke yanî îqab çilo îstixdam bike yanî di kîjan wextî de ekîd ne bi şeklekî eşwaî ye. Navê min Rosnî Ferhan Xelîl e. Îro me şerh û qediman di mewduê min ser eser sewab û îqab yanî fi telîm bû çi esera wêna kê bû. Muşrifê min ji xwe êgo gelkî misaedan min kiriye, êgo îşrafa min kiriye ser meşrû Mamoste Abdullatîf bû. Wina jî gelek misaedan min kiriye ji aliyê melûmata yanî wek bê misaedan min kiriye mesadirê me ji min re wek bê rê pêş min kiriye yanî gotî tê ji ku bînê. Yanî xwe bi meşrûyê xwe de wek bê min danî kêfa min dihat jî bes ji aliyekê de yanî zehmetiyê ku min kişandin jî mesadirê min kêm bûn. Wek bê kitêbê ê ê esasî ser vê mewduê min tune bûn. Û ji xwe îro lejna min jî ew bêpirs dikirin, gelek pirs dikirin. Teleb bû ku bi rastî alîkî ji min yanî hebû jî û kêf jî hebû yanî bazê xelas kim wilo jî û elhemdulillah em bersivê xwe dan û înşallah ew bê elemeta tarî jî gelekî baş bê. Ez mamosta Ebdirehman im, berdevkê qismê bîrkarî min. Îro roja yekemîn me dest munaqeşa meşereyê texeruc bi roja derçûnê a xwendekara kir ê salê dawî bû. Me munaqeşe kir, em yek ji hey'a ilmî hazir dibe û muşrif hazir dibe û ê dijî yekî dijî edwekî tehkîm ew jî hazir dibin. Ji bo pela wan, ji bo elemeta wan muwezze'in li ser navbera hersî mamosta ew ê e'dayê lijnê. Nîqaş dibe li ser alî muhtewa ilmî a vî meşrû'ê han ka ev meşrû çi muhtewe tê de yî. Ji alî rastbûna wê nade, ji alî merace'ê tewfîqa ilmî di wê nade. Dûra jî li ser munaqeşa xwendekar bi xwe li ser vîna nerîna xwendekar li ser meşrû ka çi fêm kiriye, çi derxistiye dawî, encamê dawî çi ne jî. Wekî din jî ser mesela tensîqa meşrû wek dibêjin em dibêjin îxrac fenî yanî dawiya wêna ka meşrû bi çi nemetî hatî nivîsandin gor gor hatî derxistin û ev meşrû ji alî nivîsandina wê de, ji alî xeta wê de, ji alî hewamişa de. Dawî nîqaşê li ser vê nadibe û her mamostak jî pila xwe datîne li gor van fikrana, hersî fikrana. Dawî encama dawî em digirin ka ev xwendekarê an giyayê kîjan alî ji fêmkirina wî na ji vî meşrû'ê na in û em encamê dawî digirin.